Slavê xwe ji bo we ji bo gelê xwe gelê başûr pêşkêş dikin. Şandeya me îro em serdana berêz mêvanê umîd xweş nabin. Em gelek şanazin kêfxweş in. Em li Kurdistanê ne, li Qeleha Kurdistanê ne. Nasîna dîroka mêjuya Qeleha Hewlêrê ji bo gelên Kurd, ji bo gelê Kurdistanê tê çuwa tê. Em bi pêşengtiya kek umîd me vê serdanê kir. Em gelek kêfxweş in ser navê şandeya xwe. Berê me serê sibê hevdîtinekî kir bi serok Mesûd Barzanî ra. Sedema şandeya me hevdîtina me hebû. Me peyamê Birêz Öcalan bo hem Slavê Birêz Öcalan hem peyamê wî bo serok Mesûd Barzanî ra pêşkêş kir. Em rastî jî pêvajoyekî heye li Bakurê Kurdistanê Tirkiye ji ber wê helwestên serok Barzanî dîtinê wî ji bo aşîtiyê ji bo çareseriyê gelekî giring be ji bo gelê Kurd ji bo gelê Kurdistanê di hev dîtinê de jî heta dawiyê ji bo çareserî pêş bikeve ji bo aşîtî di nav Kurda da pêş bikeve çi ji destê wî were piştgirî da vê pêvajoyê em hem ji bo piştgiriya serok Mesûd Barzanî û hem jî piştgiriya waliyê Hewlêrê kek umîd xweşnav em gelekî şanaz û kêfxweş in serdanê me wê berdewam bikin hevdîtinê me bi kurtasî wiha ye spas.